Binçavkirina nûgihanan li Rojhilatê Kurdistanê ji aliyê rejîmê ve berdewam e. Rêja Pêncşemî 27 Sermanana 1404 a rojî li gundê Sînganê ser bi bajarê Şinoyê nûgihanekî temen 17 salî yê bi navê Zanyar Şadîxa kurê Hemîd û herwisa ciwanekî din ê bi navê Muhsîn Dehar temen 24 salî kurê Silêman ji aliyê hêzên hov ên îtilaata rejîmê ve hatine binçavkirin. Gorî rapor û zanyariyan, hêzên hov ên îtilaata rejîmê bê belgeya yasayî û bi awayê xweserane êrîş kirine ser mala wan du welatiyan û ev binaçv kirine. Herwisa roja Çarşemî 26 Sermananê jî du nûgihanên temen 16 salî yên bi navê Diyar Gergul û Alan Tabnak bi hemen şêwazê hatibûne girtin û vê pêkê rêjeya nûgihan û ciwanên binçavkirî li çend rojên derbasbûyî li bajarê Şinoyê gihîşte çar kesan ku heta niha sedema binçavkirin, tohmetên sepandî û cihê ragirtina wan neşûye ye.